Her li ser wê destpêşxeriyê Wezne Hamid Seroka Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ji erkê re got ku wan weke erk ev destpêşxerî ragihandiye û ew qet Tevdem û PYD û ENKS weke hev nabînin. Riya Milet pê karî me wek rewşenbîr a ge ev pînosê me em karibin wê istixdam bikin ji Yekîtiya Kurdan re ge em her derin cem her du terefa ge em nîqaş bikin û kîjan teref birev wê çaxê em ê karibin binivîsînin bê kîjan teref ne cedî ye di di Yekîtiya Kurdan de. Çima em Kurd in û em rewşenbîrê Kurd in û Yekîtiya Kurda ye, çima wê ne ji mafê me be ge em vê mubadere rabin dûrter di meclisa de? Na ebeden me yanî me her du meclis bi îtîbar meclisa Xerbî Kurdistan ana bûye emrekî waqi yanî zindanê wan e eskerê wan e di vir de me negotiye girtiyê PYD li cem Meclisa Wetenî Kurdî li Sûriyeyê heye. Ev nîqatêk me bi bi îdara zatî re bi tevdemê re wextê em nîqaş dikin yek ji wan nîqatê sereke em ji tevdemê dixwazin, ji PYD'ê dixwazin, ji îdara zatî dixwazin ke ên van girtiyê zindana berdin ê cem xwe deriyê mekatibê ehzaba kiştika vekin, karê siyasî bi karekî hur talî em li hevdu rûnê dibêjin mesela ruxsetê ino ka em bistînin yan nestînin. Ebeden me negotî ino her du weke îtîbar meclisa Meclis Wetenî Encumena Kurdî li Sûrî ti zindanê wê tune ne ge hevalê mesela tevdemê xistibin zindanê xwe ew mekatibê wan girtin ew ehzabê wan girtin ew muleheqa wan kirine ebeden me negotî. Bilakis ev nîqateyê me terh kirî li ser îdara datî ino xê van girtiya berdin ji bo niha mubadera husnû niyê Ji bo yekîtiya Kurda, ji bo proja Kurdî yek bi ser masa duwelî van girtiyan berdin, derê mekatibê ava kin, şerê ragihandinê bisekinîn her du teref jî serê şerê ragihandinê bisekinînin, taliyê ku karibin levdorûnên bibin yek, taliyê ku karibin gij îdarakê bi îdarak.